Belê bi beşa mêvan em berdewam dikin. Mêvanê me şêwirmendê malbatê ye. Em ê bi wî re li ser meseleyên nava malbatan de biaxivin. Ramazan Turgut wê ji me re behsa vê yekê bike. Me dibistan jî hatin girtin. Êdî zarokê me divê çawa tev bigerin, em çawa li wan tev bigerin, li dê û bavê xwe em çawa tev bigerin, bila ew çawa li me tev bigerin. Piçekî çawayê me zêde çêbûn. Bersiva van hemiya em ê ji mamosteyê xwe bipirsin Ramazan Turgut. Ew ê ji me re bersiva van yeka bidê kerem kin em dest pê bikin. Tu bi xêr hatî mamoste. Ser çavam spas malê ava. Hûn çawa ne hûn baş in? Sax be spas baş ew dixwazim hûn jî baş bin înşallah. Em jî baş in gelek spas mamoste. Me meraq kir me got kero di nav malbatê de pirsgirêkên çawa derdikevin? Beriya zewacê çi pirsgirêk hene? Di heyama zewacê de dema zarok çêdibin? Ev hemû me amade kirin me jî got em ji pisporekî ji şêwirmendekî bipirsin. Belê. Ji ber wê em destpêkê de bêjin mamoste beriya zewacê dema du însan dibêjin êdî me biryar daye em ê bizewicin pirsgirêkên çawa derdikevin pêşiya wa him ji aliyê malbatan ve him ji aliyê wan ve têkiliya di navbera wan de bila ji bo em bêjin têkiliyeke bi tenduristî çi bikin çawa tev bikin. Belê. Divê pêşî ji bo zewacê em vê bêne bîra xwe zewac di navbera du kesa de peymanek e. Bê çawa di navbera jin û mêr peymanek e heman demê ew peymana di navbera jin û mêr peymaneke bi civakê re ye jî. Divê yek vênekê di mêjiyê xwe de pêşî bigirê û dûv re dest em bêjin xebatê zewacê bikê. Zewac wek ku civak yanî tev zanê jî berî zewacê pêş pêşiyaniyeke wênekê heye ji bo wênekê dibê ey ku bêjin ji hevdû hez kirine dixwazin bizewicin. Li gor şertê em bêjin çand, huner û ol bêjin têne guhertin. Dibê pêşî de dibê însan nê ku bixwaze bizewicê bi hevjîna xwe re ya ku di pêşerojê de bê hevjînanekê ji bo jin ji bo mêr ferq tune dibê tiştine bêne ber çavê xwe. Mesela problema herî mezin ku derdikeve em bêjin di roja îro de yek jê ya aborî ye. Dibê her du kes ê ku ê pere zewicin aboriya hevdu qebûl bikin. Yanî ji hevdu zanin bê çi jê re tê çi diçe yanî. Vê ne nizanibê di pêşerojê de problema gelek mezin derdikevin. Yek jê ya dînî ye yanî ji heman baweriyê ji heman tiştî bawer bikin ev nake yê hêlû navberanekê têkiliyeteke xweş çêbê. Wilo bifikirin ki di dînê jev cuda bin dawiyanekê de problemê dînê kê serdest bê derdikeve meydanê. Rast e. Heman tiştê dînê ez ji bo weke mezheb û weke bêjim tiştê çandî jî bêjim. Çandê de jî mesela tena çanda te ne yek be û jev dûr be gelekî îhtîmala di pêşerojê de ji terefekî ji wan kê yek bêje bê çanda min an weke dîroka xwe min çandê bi giştî yanî dîrokê xwe nav coğrafyayê bi xwe nav de karê serdestiya xwe ser êdî bike yanî ji her du terefa jî min karim bê ji bo jin ji bo mêrê jî. Ev vê pirsgirêka ku di navbera wan de siqintî derkeve. Belê belê. Erê. İşte ji ber vanakî wernegirtin dibe yek vanakî jî ber çav bigire yanî. Mesela da gelek problem ê got zewacê derdikevin Kokena wan ekê xwe yek piçikî lê kom dikin mezin gevî heme ê berî zewacê ne. Ê mamoste hezkirin jî tişteke cuda ye em nikarin bêjin filan kes nizanim ji aliyê me ye nasê me ye xizmê me ye em ji wî hez bikin yan jî em ji wî hez nekin te dî hêz tişteke cuda ne. Belê. Evîn tişteke cuda ye em wisa bêjin yanî em di vir dikarin çi bikin. Ji ber me kim vê dibêjin em dibêjin berî ku hûn bizewicin hem jin hem mêr ber her tiştê xwe bi eşkere ji hevdu re bibêjin. Yanî Dema ku tena bi hevdu re tenê man an çûne deverekê îro bêjin tiştê modern çêbûne diçine kafeyekê diçine li deverekê hevdu dibînin pev re xeber didin ber her tiştê xwe eşkere ji hevdu re bêjin. Da di mêjiyê dî de weke em bêjin şek nemênê. Yanî sibe disibe ku tena tiştek problemê derket nebê min nizanîbû. Ji xwe problema mezin di nav tena dema diçine zewacê de problema mezin piştî 10 15 saet bê min nizanî bi ti haloyê. Min nizanî bi ti bi vî awayî. Berî zewacê ji bo ku ji hevdu re her tişt negotine Problem çêdibe. İşte ya got te got mesela hizkirin ji xwe tişkî cuda yanî got hizkirin dikeve dilêkî de dor de gelek caran bêjin çandê hunerê bêjin tiştê dî nehsênê an bêjin ji filan deverê ye mekan ji nehsênê ew hizkirin tişkî em bêjin pîroz e mezin e lê belê ew hizkirin ji bo ku xira nebe çunku ê got jev hevdû berdin ew qe jin û mêrê ku hevdû berdin demekê ji hevdû hiz kirin û îro wek tenan bêjin rajeya ê ku ji hevdû hevdû berdin rajeyek gelekî bilind gora bêjin bêjina 20 sala Gelekî arajeyeke bilind heye ki însan hevdû diberdê. Va însana demekê de tena ciwan bûn ji hevdû hiş dikirin û pev re zewicîne. Ji ber ku her tişt pevdûn xeber nedan, her tiştê xwe eşkere negotina, piştî ku zewicin problemê ku tehmîn nedikirin derdikevin pêşanekê mesela dûr de ewnekê berî bizewicin em ji wan tavsiye dikin ji bo nekin bijin bê carê berî ku bizewicin serî li bêjin şêwirmendekî malbatê bikin ber bi alîkariya we bike weke rêyeke nîşanê weke deqan mêjiyê we de problem nemîne pirsgirêk nemîne û sibe du sibe problemê ku derkevin çareseriyeke we hesan hebe em ji bo nekê jî ji wan dibêjin daîma alîkariya profesyonel bixwazin yanî. Belê mamoste carna du kes ji hev hez dikin em bêjin evîndarê hev dibin çandê wa cuda ne yan jî heman jî di rewşa de derdikeve malbat pir tevlî vê têkiliyê dibê. Yanî rast e helbet bê malbat nabê îllakî divê em ji wan bipirsin lê dema ku her du alî jî malbat dikevine nav de piçekî têkiliya navbera wan kesan de ji wek ku xira dibê. Belê. Ya di civakê ê weke bêjin Rojhilata Navîn de ya de bi awayekî din bêjin ji xeyna ew welatê zêde pêşketî de Tane yek dizewicê tenê ne bi hevdu re dizewicê, bi malbatê hevdu re jî dizewicê. Rast e. Bi taybetî ê weke me Kurd e, ji bo ku em bêjin malbatê me bi hejmara xwe jî qelebalix in. Yanî em bêjin ê rojavayî em bêjin ê wanekî xaltîkî wa, metikê wa, amekî wa, xalekî wa hebe ê me xwedê wa zêdekê baş hene. Teva re dizewicê. Ê her kes wextana dixwaze li ser zewaca her du ciwanê ku ê zewicin fikrekî beyan dike gengeşî çêdibe dixwazî nexwazî. Di vir de em vê çi tavsiye dikin bi wextana însanek yani di însanê ku wextana pir bizewicin dê bavê xwe ji xwe dibe yek biya kê heta ji we re axaftinê wan kê fikrê wan kê di rê de bin bi wê meseleyan dibêjin. Ji xwe dibe yek biya kê qencî ye marîfeta dinya ye lê belê êdî zêde dibe yek biya nekê. Çunku bêjin derdor zêde ye û her keskî fikrekî dibêje tu nikare her keskî tatmîn bike. Li goraneke re ji bo nekê heta ji yan ji bêjin heta ji were biya wan neke zêde. Çunku we hîja dikure hûn ê vê malbatê ava kin û hûn ê li xwe xwedî derkevin ne êdî li xwe xwedî dernakevin. Bi wê mantiqê em bêjin heya we ji wiha bê. Rast e. Lewra piştî demekê ji destê her du ciwanan jî derdikeve. Malbata keçikê tiştek dibêje, malbata kurik tiştek dibêje, ew dibê wê wek me bê, ew dibê na wê wek me bê. Li ser tiştên biçûçik pir şer û pevçûn derdikeve. Di gelek însanan de jî em dibînin di wan heyama de dev ji hev jî diberdin. Em çi tavsiya li malbata bikin? Tamam bila tiştek helbet mecbûr malbat di nav vî îşî de bin lê Em wek tavsiyek çawa li wan bikin ku têkiliya her du însanan xera nebe? Me te tişkî rast got gelek jî dema tena nîşaniyê de heye ev du em bêjin nîşana xwe xera dikin problem lê çêdibin ew tena çûn dixwazin piştî xwestinê bi çend roja dimizin gevê ji bo pirsgirêkê bi taybetî jî ê di herêma me de ê madî em bêjin. Rast e ya aborî. Ê aborî dibine pirsgirêk. Ji bo vê nakê bi rastî jî dibê ew kesê ku zêde ne têkilî yani mihal em bêjin dijixêne duyê bavê ê ku ê zewicin êdî zêde tekîldar nebin. Erê belkî yek wekî şêwirekê bi bişêwire lê belê her tiştê wan kê jî newînê ce. Dibê dê bav jî piçikê ew zarokê xwe ewlekariya û zarokiya werî zanibê ku zarokê wan kê tişkî nebaş nakin. Yani erê belkî ne gora wa bê ewa goyê ênim ji bo rexê zilam me bêjin jina goyê ne gora fikrê wa jî bê ama ji bo ku zarokana kê kurê wan kê ya dem keçana kê jê his kirî û dixwazin pev re jiyanekê tecrûbe bikin. Dibê piçikê jî li zarokê xwe ewle bin, cesaretê bidin zarokê xwe. Velekî kêmayî wan kê hebin jî bi wa kêmiya ji wa re bêjin, bêjin zarokê xwe bîşt ev kêmayî wan vinekê jî serrast kin û zewaca we ser xêrê bê. Yani wî qasî jî teng nekin, wî qasî jî dijwar nekin. Carna şertê dijwar didine ber hev du. Bi taybetî jî malbatê keçika pir zêra dixwazin mamoste aliyê me. Em ser wê jî bêjin bilê çand. Yani ew jî helbet divê pirsgirêk ji aliyê kurika ve lewra êdî heyat gelek zehmet bûye mamoste. Welatê pêşketî de ji xwe tişta tune ê weke me bêjin ê na bi taybetî civaka me Kurda hêva tişta her çiqasî bi navê qelen rabû bê jî ew tiştê ku dixwazin ji qelen bêtir çêbû. Ji qelenê bêtir e rast e. Îro tam civak nav can bas kin bêjte qelen ji nav Kurda rabû qelen nerabû nav hatiye guhertin. Erê qelen bi taybetî nabe her qasî ji boy me ya de ji boy malbatê dayika yê neke naxwazê lê tiştê ku ser navê keçike em bêjin dixwazê Ji ê qelem bêhtir çêbû. Mamoste tiştek nû derketiye dibêjin heqê şîr. Ew jî wek qelemê ye heme bêje dixwazin yanî dibê me şîr dayîye de heqê şîr bidine me. İşte tenê nav hatiye guhertin yanî. Nav hatiye guhertin rast e. Carna jî tê wê wateyê ku qelen ji va tişta arzantir tê ji rexê madî ve. Rast e. Ew jî problemek e. Yanî dibê ev tişt yanî însanê ku yê zewicê zanibê ku ew ji rexê kurik ve dibêjim ya ji rexê pîrekê ve dibêjim sibe dest bê zarokiya çêbin û ev kes yê bine kalik û pîrkê wan kê. Ew ê dî jê bine neviyanekê yani bi wî çavî dibê li wan mezê ne bi çavê ku pera bêjin işte heqasî didê me. Ama nav civakê de problem ke dî jî hal heye bi taybetî civaka me Kurdan de tena tişkî ji bo keça xwe naxwazê wek ku keça xwe bêqîmet dibîne yani reqê dî jî ne însaneke hişmendiyayeke zêde bên bêjin bi rastî jî bi taybetî dê baviyanekî û malbata zavên bêjin wek ku bihanî. Qîmeta keçikê nîne xuya dike. Erzan anîne. Tê wê manê ev axaftina xwe erzan anîne ke jî ne baş e yanî. Xwe nam bêjin jî heqaret li jinê yanî. Dibê mafê jinê jî biparêzê û jinê weke yanî kesayeteke bilind pîroz qebûl bike. Çunku ew jî kesatiye kesatiya xwe heye. Ne ku yanî yê bi zilamê xwe an bêjin bi dê bavê xwe heye, her kes piştî emrekî bi kesayetiya xwe dibê pêşî wî çavî li hevdu mêzînin. Yanî em bêjin divê em hişmendiya xwe biguherînin, ji kerema xwe ne tenê wek çavê em bêjin zêr, pere, xanî, mal em binêrin, hişmendî gelekî giring e. Ew hemû diçin û tên jî yanî êdî tiştên wisa pir nekine pirsgirêk em bêjin. Mamosteyê me bêtir baş zanê van mijara de. Belê mamoste ev pirsgirêkê dest pê kirine dema ku du însan dixwazin bizewicin. Pekî dema ku êdî dest pê kirin ev çareser kirin hatin çareser kirin û zewicîn ji wê heyamê çi pirsgirêk derdikeve? Belê piştî ku zewicin tiştin cê problema mesela ya otorîte derdikeve ya xalo serdestî jin mêr bi taybetî ê nûjiyan de me jin jiyana nûjiyan de ê ku xwendevan bin her du taraf yan bêjin ji rexê dinyayê ve tiştin xwendibin Yanî serdestiya malê destê kê de bê? Ev derdikeve. Mesela aboriya malê destê kê de bê? Yê kê pêş ve bê? Mesela em bêjin zarok biryara zarokdayînê çend zarokê me çêbin ev nekê dibine hemû problem navbera anekê de. Ji bo ve nekê dîsa me di serî de jî min got yanî ew peymana ku em bêjin yanî xwedana zewac peymanek bê dibê berî zewacê tu her tiştî karibî rehet bêjî. Xwedana ji hevdû re got bêjin pirsgirêkê ku yê di zewacê derkevin kêmtir dibin. Ez vê jî bêjim di ti malbata de yanî fikrek kero çênebê bê pirsgirêk jiyan çênabê. Yanî gotibêj dolu işte filan malbat heye probleman pirsgirêk yani tişkî lo çênabê. Di vê şêwirmendiya malbat em vê dixwazin em bêjin bê heta ji werê bi zanebûn bi rewşenbîrê bi hişmendiyeke baş Pirsgirêkê xwe ew êşa ku dê hindik bikin, nizm bikin. Muheqeqî hebin yani çiqat dibêjî dibê ev kes işte hem jin hem mêr însane zanena bi awayekî zanebûn pevre zewicîne jî muheqeq tena însan tê be hevdu ew tabîatê wan e kê ku nehatiye eşkerekirin. Derdikeve. Erê çunku însan tenê xwe dîtiye muhtena dizewicê art jê piv ne Tenê tu dibê dido yani her du jî dibine yek yani. Tu dibê ew tabiyatê hev du heta nas dikin tu bixwazî nexwazî problem çi û vê jî bêjim problemê herî mezin ê di zewacê de ê ragihandin de jî hev du fêm nakin yani. Mesela ji bo nekê caran bêjin em bixtana û hevjinê xwe re we xeber da li gora seviyeyekê xeber bidin. Ti carê ser seviyayê û dibin seviyayê xeberan çunku yê we xelet fêm bike. Rast e. Mesela nekê jî gelek problem e. Yekê dî mesela Ji zimanê hevdu fêm nakin. Yani xwetana mesela yek henekê dike êdî xwetana wî henekê fêm neke îhtimala pirsgirêke dî çêbibe. Û wek min ew otorîte û ya aborî di roja îro de problemeke gelek mezin e. Eger ey ku pevre zewicîn em bêjin hevjiniya hevdu vênekê karibin çareser bikin li gora êdî em bêjin ya de li gora em bêjin ew pirsgirêkê mezin êşanekî hindiktir çêdibe. Belê. Dema ku yanî em bêjin heya wa ji hev heye wê demê ew êş helbet weke got pirsgirêk di heme malbata de hene ew êş hinekî jî bê kêm dibe. Ê belkî mamoste mesela we behsa naskirinê kir. Ê carna jî yanî ne ku ez dibêjim divê her kes ji hev hez bike lê te dî dibêjin görücü usulü. Wê demê jî însan qet hevdu nas nakin yan jî keçik diçe nav malê têkî ji ber ku em ser ragihandin û têkiliya malê diaxivin Mesela bi xesûa xwe re, bi em bêjin xezûrê xwe re yan jî ew hinekî zilmê li keçikê dikin. Ne her kes helbet em nebêjin ji bo hemû kes. Yanî hevdu nas nakin tê nav malbateke cuda, nav malbateke xerîb. Wê heyamê jî pirsgirêkên bi vî awayî jî derdikevin. Vê carê dibêje ciya te ji min re ev got, bavê te ji min re ev got, xweha te ji min re ev got. Yanî bila li vir çawa li hevdu tev bigirin, hey jî kîjan rêzikan hebin baş dibe. Di serî de em deme vê dibêjin dibê însanekî ku berî bizewicî an însanek dê bav tena ji zaroka xwe re ji rexê kurike bêjim yan yê zaroka xwe zewicînê dibê tişt nezanibê yek jê bêjim mafê mirova ye. Mesela di roja îro de em dibêjin dibê her kes ê ku bixwaze bizewicê dibê mafê mirova ê bingehîn zanibê yanî ê hemberê xwe tena pê zewicî zanibê ku ev miroveke kesayetiyeke wînakê heye. Dibê dê bavê kuruk jî û dê bavê keçikê jî zanibê kî zava ye an bûke anakê jî miroveke bi serxwe ye. Yanî bi wî çavkanê mezin ev tiştê hûn dibêjin piçikî dî yê minîze minîze bin yanî hindik yê bin yanî problemê nekê hindik bin. Lê belê xwe te nav wê nekê nizanibin yanî ew mafê mirov e ev nekê însanek e. Erê bi zaroka me re zewicê sibe di sibe wek min gotê bine dê û bavê neviyê me em jî me bine kalkê zarokê wan nekê. Têkiliya me hê bi hevdu re xurttir bê wê nekê jî ku zanibin ez de baştir çêbe. Vê carê jî wek tu dibêjê probleman çêdibin. Ji ber ku zava û bûk hevdû nas nakin, tenê dê bavanekê bawayekî ku hîj hevdû dikin, hîj wan ji ber ku ji berê de cîranê hevdû ne an mirovê hevdû ne an ji hevdû bêjin cîran hevnasîneka çêbûye, ji tebîetê hevdû hîs dikin, zarokê xwe jî zewicên ji we wir ew jî wilo bin. Lê belê zarokan ji ber ku hevdû nas nakin, çimkû me di serî de got ya dibê hevdû nas bikin. Her tiştê xwe ji hevdû re bêjin deqina problem pêşerojê de çênebin. Îca dû re problem derdikevin ji xwe derkevin. Ji dûr de dê û bav dibê vê nekê zanibin xwedana we ew zewicandin ew malbateke nû ne. Mesela ev têgeh jî gelekî girîng e, malbateke nû ava dibe. Her çiqasî di roja îro de em bêjin hin jê kes nikaribe malbateke cuda ava jî ke yanî weke xanî em bêjin derkeve xanîkî dî jî xwedana zewicin di nav heman malê de jî bê zanibin ki ew malbateke nû e, jiyaneke nû dest pê kiriye. Ji wan re piçikî rêz bigirin, mafê wan heke jî ser qebûl bikin û zanibin di biryarê xwe de ew biryarê xwe mesela xwedana min bê ji bo xwe tiştek kirîn Dê bav belkî weke şêwirmendek bav şêwirê an ew jî fikrê xwe bêjin ama weke mînak bêjin xwedana perdeke kirîn rengê wê nake ber bê nexis û bêjê ber bê bûk biryar bide çimkû ê goyê duyê ew dide mêne ê goyê perdê şo ê goyê bêjin pê re eleqedar bê bûk e ne xisû viliv ke di heman malê de yan di heman malê de mîne jî dibê bêjin ê mezinê malbatê weke şêwirmendekî di malbatê de bin Lê belê têkîldariya wan heke ku bêjin biryara bûk zavê biguherên û qasî jî tesîreke mezin ser wan neke ji ber ku ê hemberî wan jî mirovek e û kesayetek e û heqê wî neke jiyanê dike û maleke nû ji xwe re ava ke jiyaneke nû ava ke dibê yek neke jî zanibê yanî. Belê mamoste me ev pirsgirêk heme ji gel jî pirsî me got ka çi bersivê wê dine me kam li wan jî guhdarî kin gelo ew jî bersivê wek me dane yan na li ser wan bersivan jî em biaxivin tabî me got gelo di nav gel de ev Pirsgirêk çawa derdikevine pêş? Me mikrofon dirêjî wan kir, em li wan guhdarî kirin, paşê em ser wan bersivan dîse biaxivin. Wexta ku hûn dixwazin ku bizewicin malbat çawa li vê qerara we dimêzênê? Walla gelekî baş dimêzênê. Dibêje menakê dibe qerara we çi be em payî qerara we de ne ser çava. Ew gereka cem keçikê xwe bin yanî her qenc qenc xirab gereka heme cem keçikê xwe bin. Heme pişta wa bin. Ya zaroka gerek bi dê yanî bi dê be yanî bi dê bişêwirê bi dê îrtibata hebe yanî ne bav yanî. Tê meyzênin kêfa ji kî re hat em ê her wan jê re bixwazin. Em li gorî kêfa wan û eşqa nivî zemanî wa ye. Ku ji kî be nîşkin meriv li gorî ew hereketê wan meriv diçe. Gora te gerek Dê û bav li çawa zarokê xwe meyzên yan îletişima we çawa be ya dê û bava û zaroka we? Dê û bav tabî kê zarokê xwe bifikirin, hê başiya wan bifikirin. Hê cara ew başî zirarê didin. Ondan sonra piştî wê jî gerek fikirê zarokê xwe jî gerek yanî önemê jî bide yanî gerek sere guhê xwe jî neavêje. Gerek weka heval bin. Weka heval bin zarokê xwe zanibin çi dikin çi nakin bi wan re gelekî xweş çimku zarokê xwe nakê ku yek vî zemanî zarokê xwe ku yek qenc wa yetiştirmiş nekê gelekî zor e. Yanî get bijîne ji aliyê paşa mo mezin e li dê û bavê xwe. Mo jî neke di nav malbata xwe de mo neke jî dewam bike yanî. Mo li paşiya xwe mezin e yanî dê û bavê xwe bapîrê xwe vê kultura dewam bike. Îletişma wan gereka çavê zarokan ji dua mezin çunku zarok û dê û bav ne eynî ne. Ev salê salê ku em nû hatine de weke neyê berê ne. Quşaxa ku nû tê ji wanakê çiktir in û ev bilgisyar û telefon ew derketina ji ji bo nî wenakê mesela qehvê bêne zaroka bêhtir ji yê Berê dişuxile îmkanê vê de bêhtir in. Ra ji hev re ew yanî yê ku bizewicin değer bidine hev û qîmet bidine hev û ku rojekê nexweşî nekeve ara wan û tavsiyam ew e ji wan re. Îro dê û bav jî binekî eğîtimlî bin. Wê eğîtime îro em bêjin qita ya mektebê ve ya goçine va dersane waneka ji waneka bina yardimcî dersaneke taqîb bikin bi waneka re piçekî zimanê xwe bûrênin piçek bi ware îletişma wiha bê zaroka re yani nebêje ez bavim xwe zaroka dûr bêxe yanî. Bo heme biya hevdû bikin, objektîf bin, hay ji hevdû hebin. İletişima wan zehf sağlıklı be, zehf baş çêbe. Belê em berdewam dikin me guh da gel heman pirsgirêk me ji wan jî pirsîn bersivên cuda hatin beriya wê ez dixwazim peyamekê bixwînim paşê ez ê berê xwe bidim mamosteyê xwe û ez ê jê bipirsim gotiye roj baş xwişka êdî be em ji Wanê ji navçeya Çataxê ji gundê Goran Deştê li we temaşe dikin li bernameya we temaşe dikin gelek baş e gotiye ser xêrê bê Xwedê xweşiyê bide we gotiye xwişkê ser seraser çava Em jî silavê xwe ji we hemiyan re dişênin. Bi rastî jî dema peyamê we ji me re tên em hîn bêtir kêfxweş dibin. Di van mijarê ku em li serê diaxivin de jî heke pirsgirêkek we hebe yan jî hûn bixwazin tiştekî hîn bibin yan jî hûn dixwazin bizewicin hûn newêrin bêjin em bêjin. Mamosteyê me li vir e ew bi xwe şêwirmendê malbatê ye. Ji me re behsa van meseleya dike Remezan Turgut em ê ji wî bipirsin dîse hûn jî karin pirsê xwe bişênin ez ê jê bipirsim. Belê mamoste me li vêteriya xwe dema temaşe kir gelek tiştên baş gotibûn bi rastî. Ez dixwazim çenda ji wan ji we bipirsim. Mesela yekê keç gotibû divê malbat li cem keçê xwe bisekinin. Te dî carna bi taybetî di nav civaka me de dema keç dibêje ez dixwazim bi filan kes re bizewicim pirsgirêk derdikevin. Dibêjin na îlla ê ku em dixwazin. Ê ku em dibêjin divê tu bîre bizewicê. Ev pirsgirêkeke herî mezin e. Li ser zarokan jî dîse hevalekî me, temaşevanekî me got, divê pêşî wan fêm bikin û qedir bidine wan, li gor wêna tev bigirin. Ez dixwazim van her duya ji we bipirsim. Belê, yanî desteke an alîkariya malbatê ji bo kesê ku zewicî bi taybetî em bêjin ji bo ku di roja îro de yanî ji dîrokê ve heta îro de her dem jin piçikî ji ê zilam ji mêr maxdûrtir bûye. Alîkariya malbatê bi taybetî ya dê bav ji bo xwe hêwa neke û tenayê zewicin muheqeq dibê bi awayekî erênî bê. Erê cana jê ew kesê ku dixwazin neyê bûre zewicî an ji keçik behsa wî kesî nake behsa yekî dî dike ê ku hîj jê dike dixwaze bûre bizewicê. Di vir de dibê malbat ew kesê ku keçanekê dixwaze pê re bizewicê lêkolîn bikin yanî ka Çi wî baş e çi wî ne baş e. Wa bêne ber hevdu, du re ji keça xwe re bi awayek qenc bêje, lê piştî ku keçaneke mezin e hê jî israr ke dixwaze pê re bizewce, tiştên jê dibê însan tecrûbe bike heta jê fêm bike. Yanî dibê dîsa jî alîkariyê bide ama jê re bêje bi yanî keça îşte ey ku tê pê re zewicê ev nebaşî ye ev başînekî hene. Dîsa biryar tê çimkî tu însanekî mezin î û dîsa mesela vînekê bi awayekî xweş jê re bêjin erê dilê me dema bi te ve ye. Em dixwazin tu yaqinc bikî, em wekî me kêlkiya dijî bas kir, em ji te dixwazin tu vê vê rê meşêne, lê berê dijî xwe tu bo însanekî mezin û hêj tu israr dikî, piştî we me ev qat ji te re gotin, hêj tu dibê ez ê pê re zewicim, gerek yanî vê carê bi malbata zava re bikine têkiliyê de, ji bo ku sibe du sibe problemên mezintir dernekevin û bêjin ji bo daweta wan ekê bi awayekî xweş xeber bidin. Mesela dema va çaxê xwestinê wan ekê de cana jê dê bav tana çi dixwazin Axaftina nebaş dikin yanî nizanin ku wê siba du siba ev însan xwe tena pev re zewcin ya zarokê pev re zewcin ev nekê jî bine nasê hevdu yê bine mirovê hevdu. Li rûyê hev binêrin. Erê ji ber ku tena karibe li rûyê hevdu bi awayekî rehet binerê meyzin yanî û ji hevdu fihêt neke eyb neke dibê di wa demê xwestinê de çaxê nîşanê de bê çaxê dawetê jî bê heta ji we were herdu malbat jî tiştê ku êdî yê êşênê nebêjê û nedê ber hevdu yan rê neba zehmet nedê ber hevdu yan bêjin ê terefê dî zanibê ku bê heta kudrê ji hêla aboriyê ve qewetayê çi ye dibê gorenkê jî herê. Çunku ê ku yê zewicin bi hevdu qayîl bûne qerara xwe biryara xwe ser wê nekê dana dibê yek ji wan nekê rêz bigirê. Û tişkî dî jî bêjim mesela di va zewaca de ji her kesî re bêjim yanî ji bo hem jin mêr hem ji bê û dê bavanekê jî problemeke gelekî mezin heye. Dem dem xwe me xeber da me va problema zêde kin yanî tenê ne aborî em bêjin an tiştê çendî ye. Yek jê jî sînorê hevdû nas nakin yanî. Mesela dê û bav heta ku dê karê tekîldarê jiyana zarokê xwe yanî ê ku zewicîn em wê mantiqê bêjin ne zarokê ê berî zewacê ê ku zewicîn piştî ku zewicîn heta ku dê karê tekîldar bê. Jin û mêr Heta ku dê karin tekîldarê jiyana hevdû min. Erê pevre peymanek dayîne jiyanek nû ava kirine lê berê dîsa jî kesatiya jinê û kesatiya mêr ji hev cuda ye. Dîsa jî dibê ew sinorek navberanekê de hebe jin heta deverekê karibê tekîldarî jiyana mêrê xwe bibê ev ne ku heya wî jê tune bê. Ama sinorek sinorek dibê hebe. Ya dî jî bêjin zilam jî wilo ye. Dê bavanekê jî wilo yani dibê heta sinirekî hebe dibê ew êgo zewicîn her du mirovê ku nû zewicîne jî vênekê bawayekî ew xweş ji dê bavê xwe re jî bêjin yani tamam dê bavê me ji me re şîret dikin mala we ava lê belê me jiyaneke nû ava kiriye sinorekî me heye ti jê dibê em biryarê bidin dîsa jî em ê bo şêwirin û weke me got erê dê bav farz in li yekî ama ê nasê dî dibê yek zêde jî wanekê bêjin tekîldar nebe yani ji reqê Got mudaxelê jiyana te nû bibin. Çünkü çiqas ê got tekildarê jiyana te dibin sinorê te nas nakin ew sinorê te bin pê dibin jiyana te çênabe yani hingî problem derdikevin. Êdî jin tena bêjin terefdarê mêr sinorê jinê bin pê dikin bixwaze nexwaze xwe tena ew mêrê xwe tenê dimênin gengeşî çê dibin navbera ne. Belê navbera wan jî xera dibe. Belê terziyonekê jî xwe tena bêjin malbata jinê sinorê mêr bin pê dike Piştî re zilam yanî mêr û jin tana tenê dimênin malê gengeşî navberan re çêdibe problemê gelek mezin e. Ji bo dema dibêjin yanî dibê sinorek hebe wî sinorê kes bin pê neke. Ev nekê carna jê bi awayekî rehet karibe bêje bê jê nasê xwe bê wela îro em ne musaîd in tana hûn ên sibon werin karibe karibe bêje. Di nav me de nayîn yanî na weke eyb tê xuyakirin yanî mesela dibê minekê derbas bikin ew astê gelekî mezin li pêşiya me ji bo tiştên bêjin ê dînî em nabêne ji bo tiştê urf edetî em nabêne û carê jî ew kesatî ke dana me ya weke em bêjin şeref û namûsa te yanî hingî em di nava xwe de mezin kirine li xwe nayînin tiştine jî em bêne. Ji bo ku em dibêna jî pirsgirêkê din derdixin. Pirsgirêkê derkevin. Erê belkî êdî nabînin ew kesê ku vê dibine sêdema vê pirsgirêkê pirsgirêkê nabînin çunku tena ew ne li wê dê ne jin û mêr pirsgirêka dest pê dikin. Ji bo wilo ji dê û bavê bêjin zava û bûkê jî û ji bûk û zava jî dixwazin yani weke daxwazeke ji bo ku jiyaneke xweş bijîn jiyaneke dilşadî bijîn sinorê hevdu nas bikin û tekîldarî sinorê hevdu nebin, sinorê hevdu bin pê nekin ji bo jiyana we xweş derbas bên. Înşallah em bêjin vê daxwaza we, vê banga we his bikin. Belê mamoste ji xeynî tenê zewacê yanî wek malbatekê dema em bifikirin ne tenê bûk û zava bila malbat bi zarokê xwe re çawa tev bigirin dê û bav bila heya wan jî çi hebê bila zarok heya wan jî çi hebê mesela em bêjin temam rêzdarî heya cihekî însan digirê Carna dê û bavin hene pir tundiyê jî dikin. Gelo di wir de însan divê çi bike? Yanî evna jî pirsgirêkên hinekî ji ber ku civaka me de gelekî derdikevin pêş ez dixwazim wan jî bipirsim têkiliyê nav malê çawa divê werine em bêjin çareserkirin? Belê zatên tena behsa jiyana malbatê dikin jiyana malbatê weke pêvajoyek e. Yek jî tena însan çêdibe, yek jê ciwaniya nekê, yek tena zewcê, yek tena bêjin dikemilê, yek tena pîr dibe û dimirê. Tena dikemilê Dûr de zarokînekê dest bi zewacê dikin. Yanî ev bêjin pêvajoya ya malbatî berdewam dike ji neslekî derbasî êdî dibe em bêjin. Di vir de tena ew kesê ku zewicîn zarokanekê çêbûn dibê vênekê weke qanûneke bingehîn di mêjiyê xwe de binivîsênin. Ew zarokanekê ne ê dema wan nekin û ne weke wan nekin ne weke dê û bavê wan nekin jî. Ê pêşerojê ne. Li ser vê mesê gotineke Hezretî Elî xweş heye, dibêje xwe tena we zarokê xwe perwerde kirin ne li gora dema xwe wa perwerde kin, li gora pêşerojê wa perwerde kin. Ji ber ku ew zarok ê pêşerojê ne ê me ne. Yanî bi awayekî perwerdehiyê ne ê me ne. Mesela îro tena mêzên ê ku îro bêjin salê 2000 pê ve hatine dinyayê û ê weke me û ê berî me jiyaneke gelekî ji ev cuda heye. Yanî bi taybetî jî ev tiştê teknolojîk em bêjin ê dîjîtal hingî li wanekê li wan hukm kiriye û ew ciwanê ku nakin bêjin 20 salî ne 17 salî 18 salî ne ne wek ê berê ne. Yanî jiyaneke wayî dîjîtal heye êdî. Tu nikarî pêşanekê bigirî tu bêjî dibê na wela weke me be an weke ê bavê me kalkê me be me dê me ji dê bavê xwe tişkî nedîtiye tu jî weke me be çi nabe. Dibê yek we pêşerojê bifikirê wanekê perwerde bikê. Problem çi derdikevin di yek jê Malbat di awayê malbatê hene yek jê ê ku zêde tundiyê zarokê xwe dike ne ji xwe ve dixwazî zarokê xwe qenc bike yanî her tiştê wan e ke di bin kontrolê digirê. Ev gelekî xelet e. Çima xelet e? Çimkû sibe dîsa tena zarok mezin dibe û di bin kontrola dê bavê xwe di her tiştê ke tê ce tena serê xwe nike tiştekî bike. İşte problemê zewacê canê jî xwe tena bêjin weke terapî an jî bêjin xwe tena bi şêwirmendiyê ê ku tena şêwirmendiyê dixwazin bara tînin Em behsa zaroktiya dikin we çawa zaroktî derbas kiriye mizîng cana jê ji wir derbas bin. Çunku ji dê bavê xwe daîma çi dîtê wek em bêjin serdestiyê dîtê her tiştî hatiye ceh çi xwestî hatiye ceh. Tena çi xwestî hatiye ceh. Her tiştê wî çareser bûye. Heman tiştî li hevjina xwe jî dike. Yani vile jin veya mêr bê. Yani dixwazî wê nekim çimkû lo dîtî yani ti zehmetî nedîtiye. İşte ew ku ew malbat wê xeletiyê dike. Yek jê jî wa temamê serbest berdê. Ev jî ne baş e. Temama serbest bide vêce têkiliyê malbatî çênebin. Yani mesela min bê tu xwarinek çêkir tu bê wer ser sifrê nehat neelîmî wê sifrê ew daima li oda xwe bê li ber televîzyonê bê ser telefonê bê Têkiliyên malbatî çi ne? Ew hêstiyariyan bêjin di nav malbatê de ye. Yani xwedana hêstiyarbûna dayikê ya bavîtê ya zarokê ya xwe û biratî çi ne bine ke bi xwe jî ne serbest in. Yani di heman tiştî de weke pîvaneke hebe malbat gora wê pîvanê zarokê xwe ne zêde bêjin weke tundiyek ser wan ke wa bigirin di bin tundiyê de bigirin zehmetî zoriyê de û ne jî zêde wa serbest berdin. Belkî rêyeke navîn em bêjin wanekê perwerde bikin. Ev nekê ji bo pêşerojanekê jî, ji bo zewaca we jî û ji bo tena îxtiyar bûn yanî pîr jî bûn yê heman tiştî ji heyata de weke awayekî erênî fêdekê mezin dê wan ekê. Yanî ez bawer im malbat şaşiya herî mezin ev e tiştê ku em dibînin hûn bêtir belkî zanin dibêjin yaw min ev qas zehmetî kişand çima tu nakî yan jî nizam heyama min de xwarin nebû cil nebû nizanim çi nebû divê tu jî Bi li gor wê na tev bigirê. Nizam tu gelek mesrefê dikê, tu gelek tiştan wan didine ber hev jî bi zarokê xelkê re, bi derve re, bi xwe re. Wek we got heyama wan çûye, heyama wan cuda ye. Şaşiyek mezin wek ku xuya dike di vir de mamoste. Belê belê gilê şaşiyê ji bo wê nekin bêjin yanî dibê wan nekin ne li gora dema xwe li gora pêşerojê wiha bêjin perwerde bikin. Ji xwe tena xwe weke xwe perwerde kirin pêşketina însaniyetê çênebê. Yani mesela hesê bikin Ez weke bavê xwe, bavê min weke kalkê min, zarokê min weke min bin, pêşketinek çênebe. Îro xwe basa pêşketina dinya dikin ne tenê ji hêla teknolojiyê ve, ji hêla mêjî ve pêşketineke mezin heye. Yani îro xwe dibînê hîn jê behsa li ser Marsê jiyanê dikin û hîn jê jî dibêjin qewmin hene an civakin jê hene hê di navbera xwe de têkiliyê biçûçik yanî ser deynekî biçûçik hê hevdu têşênî an bê ji bo cîrantiyê di heman apartmanê de dijîn hê jiyaneke hevpar nizikarin bijîn ama ji hêlekê ve jî hişmendiyeke wî qasî ferah heye behsa jiyana ser Marsê dike. Yani ji bo hinekê bi zaroke li gora pêşerojê ku perwerde bike ev hinekê ji bo dê û bav jî baş e. Çunku yê ji pêşketina însaniyetê re yê fêdeke zarokaneke gihê cîhanê em bêjin ya gihê dinyayê û hem ji bo dê zaroke jî baş e ew hinekê jî pêşerojê de Îro gelek bêjin weke kar hene winda dibin pêşerojê de hema karê nû derdikevin îşte gora we kara jî xwe perwerde kin ji hêla aborî ve jî jiyaneke bextewar ev bê yê jîn înşallah. Belê mamoste dema me jî hindik ma. Peyamek ji me re hatiye dibêje merheba roja we bixêr mijareke gelekî baş hûn diaxivin silavê xwe ji we re dişiyênim Nezîre Turgut keleşandiye em jî silavê xwe ji we re dişiyênin helbet mijareke gelekî hêja û giring e bi rastî mamosteyê me jî agahiyên Hêja dana me lê wextê me hindik ma. Ji ber vê jî ez dixwazim vê bipirsim mamoste êdî dibistan hatin girtin do betlaneya yekem ya navberê jî dest pê kir. Gelo bila ji ber ku em ser têkiliyê diaxivin di vê hefteyê de bila malbat û zaro çawa tev bigirin bi zarokê xwe re helbet dibêjin dersa bişuxulin ez bawer im lê her tim jî ders nabe ne wisa yanî ez bawer im hûn ê bêtir baştir zanibin bila hey jî çi hebin di vê hefteyê de. Belê hem vê heftê hem de wa demê ku dibistan a vekirîne jî em vê bêjin. Bi rastî jî dibê di zaroktiyê de însan zarokê perwerdeyê karibê bi xwe bi xwe tiştekî bike yanî bi xwe bi xwe bixebitê. Be bi vênekê fêm bikin dê û bav tena zarokekê paş de nemênin û pêşketinanekê her roj zêde dibê Cana jê şixula zêde jî ne baş e. Çimkû têgihiştina her mirovek ne weke hev e. Hin jê zarokan hene carekê dixwînin fêm dikin, hin jî pênc cara dixwînin ancax fêm dikin. Eger zarokanekê carekê de tiştekî fêm bike ne hewce pênc cara bixwîne. Weke ser dem bêjim, eger zaroka di deh deqa de mînak bêjin di deh deqa de karibe tiştekî fêm bike ne mecbûr e saetekê bişixulê. Rast e. Û va rojê weke taybet ê ku dibe weke betlane de dibe dê bav bi rastî jî zarokê xwe neyêşên. Sîstema ku betlane didê zaroka zêde sîstema pedagojîk e yanî li gora mantiqa zaroka ava kirina ê ku ev tişt xwestine jî ne însanê ji rêzê ne psîkolog in ê ku li ser derûniya mirova xebitîne ê ku li ser zaroka ser perwerdeyê xebitîne dibêjin dibê di vê demê de dibê betlane hebe deqine zarok yanî em bêjin xwendekar piçikî bêhna xwe berdin ji wê atmosfera derza dûr kevin eger hîç dûr nekevin jiyaneke wiha yeksenak çêdibe yanî bi heman rêzê jiyana derbas dibe Tişkî nû nakeve jiyana yekê de. Ji di va demê de betlanê wan yekê de ber piçikî zarokê xwe rehet berdin. Ya te êgo ev betlane daniyo pedagog ne însanê ji rêzê ne gotinê ber bi hemê ji xwe bêhna xwe berdin. Ber piçikî biyanekê bikin ji însanê zana şêwirmenda ber bi alîkariyê bixwazin û zê tişkî weke dawî jî bêjim eger di hemû tiştê malbatê de. Çi problem derkeve hem ê zarokê hem ê bêjin jin û mêra hem ê jin û mêr û dê bavaneke derkeve ber bê di navbera xwe de êgoyê serî lê din an bişêwirin di nav kesekî ku bê her du teref jê bawer bin ber yek hebe. Ew nebe ber herî cihekî profesyonel. Cihekî profesyonel alîkariyê bixwazin. Belê. Belê gelek spas dikim mamoste. Gelek agahiyên hêja bi me re parve kir. İnşallah temaşevanê me jê sûdê werbigirin ez bêjim. İnşallah. Spas dikim mala we jî ava. Ev derfe da me jî me ji temaşevan re tiştê ku li ser malbatê pirsgirêk hebe me ji wan re şîrove kirin. Spas dikim mala we ava. İnşallah wek roniyekê jî bê, hêviyek jî piçûçik jî bê em bêjin ji gelek însanan re bibe hêvî. Şêwirmendê malbatê Ramazan Turgut îro bi me re bû. Li ser mijara têkiliyên malbatê axivî bi rastî jî agahiyên gelekî hêja dan me. Tişta herî girîng di navbera jin û mêran de, zarokan de, dê û bavan de bawer dikim nas kirine. Ji ber wê yekê jî hevdu nas bikin, hevdu fêm bikin û li hevdu bihsênin îşallah wê jiyan xweştir, hêsantir derbas bibe. Sibe heman saetê de mijareke cuda bi mêvanên cuda re dîsa em ê li vê derê bin. Li xwe baş binêrin, dawiya we yê heftê xweş derbas bê, roja we xweş bimîne.